Ez li ser rêyeke bêdeng û lal im, wek qulingê birîndar ji refan mabim, ji kê re van hestê xwe qal bikim ku derdê vê xerîbiyê ez kal kirim. Ne tenê sal, me, hefte û roj jî dem diherike mîna çem û kanî. Temen derbas dibe bê tu bizanî kul û derdê xerîbiyê ez kirime vî halî. Kul û derdê xerîbiyê ez kirime vî halî. Êvara we ser xêrê be temaşevanên hêja. Ez Mesûd Birûkî pêşkêşvanê bernama Dîwana Roman û Helbestan pêşberî we temaşevanên ezîz im. Di vê xeleka îro de du mêvanê min rêzdar, helbestvanên qedirbilind mêvanê bernama me li Berbang TV ne. Berî ku ez xêrhatina mêvanê xwe bikim, ez ê helbesteke Nemir Şikoyê Hesen we re bixwînim. Tu binivîse û bistirê. Tu binivîse sa bistirê ku ji qurna têke gazî, ku bi fikra perwaz bidî eynî çawa teyrê bazî, ku giliyê te biteysin nolê dûr pir awazî û ji qurna şemal bidî her kes ji te bibe razî. Eşq û huba bide dilan, şaîrê te lê te bînin xwazî, çêkin baxçê gul û bilbilan ku tim şên kin gulê kezî. Temaşevanên ezîz û her wisa çi peyamê we hebin hûn dikarin bi kurtî li ser malpera Berbang TV binivîsin, em ê kêfxweş bibin. Ji ber ku bernama me yek kat jimêr e ku em derfet bidin mêvanê xwe de helbestê xwe giranbaha pêşkêşî we temaşevanên ezîz kin. Û niha jî daxwaz ji hevalê rêjî dikin her du mêvanê min rêzdar derxe ser ekrana Berbang TV. Êvar baş, hûn xêr hatine bernama me li Berbang TV. Êvar Spas dikim, êvar baş. Û ez ê yekser biçim cem rêzdar mamoste Hejar Botanî. Dubare hûn xêr hatine mamoste, kerem kin hûn xwe bidine nasîn. Xêra xwe dil te be, Xwedê ji te razî be. Ez Hejar Botanî me ji xelkê Rojavayê Kurdistanê, bajarê Qamişlo. Sala 1966an ez ji dayik bûme. Min xwendina xwe ya hersî asta li bajarê Qamişlê qedandiye. Paşre min ez çûm leşkeriya neçar. Piştî wê ez vegeriyam bajarê Qamişlo û min jiyana xwe berdewam kir. Nivîsa min ji sala 1984an dest pê kir, bi zimanê erebî min dest pê kir. Paşre piştî du salan min bi zimanê kurdî jî bi kar anî. Li gel her du zimana ez bi rê ve çûm heya ta roja îro. Hûn dikarin hema li ser wan berhemê xwe destpêkê pirtûka yekem ku bi zimanê biyanî yanî erebî hatiye nivîsarê dikarin hinekî dereqa wê pirtûka xwe de temaşevanê me re behs bikin. Wek hemû miletan miletê me Kurd li seraserî cîhanê xwedî dibin. Em Kurd bela bûne li çar perçan. Lora wa zimanê wan perçan li me kiriye û em dibin wê desthilatiyê de bilind bûn û fêrî ziman bûn. Loma her kesî ji me dest pê kir bi zimanê beyanî, bi zimanê erebî yan tirkî yan jî farsî yan jî rûsî yan zimanên din. Min bi rastî bi dest bi zimanê nivîsê kir bi zimanê erebî. Dûrê min xwe dît çima ez bi zimanê kurdî jî nanivîsînim. Berhemê min jî hatin çapkirin di sala hezar û neh sed û du hezar û hejdeh de berhema yekem bû bi navê Nafîzetul Xiyab yan jî pencera. Windabûnê li Misrê, Qahîra ji weşana Dar Nesîm min çap kir. Berhema minî di dua bi navê Remad Ehlam yan Tirafa Xewnan di sala 2020 de li Berlînê weşanxana Sersera balîkariya Doktor Beşar Mustafa hat çapkirin. Romana Berhema Sisiya ya jî gunehê giran bû, ew jî di 2021 de bû, ew jî bi alîkariya Doktor Beşar Mustafa bû li bajarê Berlînê weşanxana Sersera. Ev sê berhemê minî çapkirî ne, yên neçapkirî jî romanek heye bi navê Bi navê çirûsên çirûsên xwe dadqurtînin. Belê. Ronahiyên çirûsên xwe dadqurtînin ew jî romanekê hîna kê bi dawî nebûye. Kurteçîrok hene bi navê Zextên Baranê yanî bi erebî jî dibêjin Wexzil Meter. Belê. Ew hazir e li ber çapê ye. Ji alîkê din jî me Romana Derdê Gel ya Doktor Îsmaîl Hesaf wergerandî zimanê Erebî min navek nû ji ba xwe lê kiriye, min kiriye dema ku serme dema ku serme sînoran dinixumîne. Belê. Ji hêlekê din vî ji aliyê helbestê vê min antolojiya helbesta Kurdî bi kar aniye û hazir li ber çapê ye. Û antolojiya hunermendê Kurd ew jî demek dirêj yer divê maşallah hunermendê me pir in. Ew demek dirêj yer divê ew salek û du sal û sê sal xelas nabe baweriya min de wê li dem yanî li demek dirêj keve. Xwedê hez ke wextekî nêzîng de jî ew ji bê çapkirinê bigihêje xwendevanan û dubare xêrxistina we dikim mamoste gelek spas dikim bi rastî berhemê we jî û pîroz dikim bi rastî sê berhem yanî hindik nîne û ez ê biçim cem mêvanê xwe rêzdar mamoste helbestvanê Kekê Ednan dubare hûn bi hûn xêr hatine bernama me kerem kin hûn jî xwe bidin nasîn. Spas spas ji bo Berbang TV spas ji bo ji bo we ku em vexwendin spas ji bo we temaşevan û guhdarên Berbang TV re. Navê min Ednan û paşnavê min jî Hesen e. Ez di sala 1960 de li gundê Pitinê ku girêdayî nifûsa Amûdê herêma Qamişlê ve ez li wir çêbûme. Ji xwe xwendina seretayî a bingehîn min li gund qedand. Di wê çaxê de li gund ez fêrî xwendin û nivîsandina Kurdî bûm. Tevlî qedexe bû. Ew kate wê çaxê bavê min dîwanek Cegerxwîn anîbû bi navê Sewra Azadî. Li wir ew diwan sala wî dixwend wî zanîbû bixwenda û wextê ku dixwend bi min xweş dihat yani li ser guhê min xweş bû. Ez jî li wir fêrî xwendinê bûm û nivîsandinê jî. Ez li wir fêr bûm. Piştî wê em hatin bajêr li wê dekê xwendina xwe navendî min bi tewa kir. Paşê eskerî li pêşiya me bû û di sala 1991 de yanî ji dawiya 1991 ez Li ez me berê xwe da xerîbiyê ez hatim Swêd. Yanî ji sala 1992 de ez li Swêd dijîm. Bi rastî min bi sala dema bêj 1984 de me dest bi nivîsandinê helbesta klasîk kirî. Lê min tu helbestê klasîk yan jî dîwana me çap nekiribûn. Û ez hatim Swêd demek dirêj jî ez jê qut bûm ji nivîsandinê, ji xwendinê. Di sala 2019 de me dîwana xwe a bi navê Xerîbo min çap kir. Li Stenbolê hatibî çapkirin li weşanê J û J. Pirtûk ana li Diyarbekir heye. Ne li Stenbolê li Diyarbekir heye. Ez ji we bikim nîşan bi navê Xerîboyê. Belê. Belê. Û pîroz dikim bi rastî pirtûka we ku bo me xwe îro şanazîke mezin e ya rastî du helbestvanên qedirbilind ve ku îro mêvanê bernama me ne û her wisa min xwest bêjim ew li ser pirtûka we birêz Ednan ez dinêrim naveroka helbestê we zêde yanî helbestên kurt in. Berê hinekî zêde li ser wan helbestê xwe temaşevanê me re. Pirtûk xwe helbestê pir kin tê hene. Yani jî du xet sê xet in û hinek jî jî helbestin ew bêje ne pir dirêj in lê em karin bêjin orta normal dirêj in. De helbestê de di bala yani di baweriya min de ew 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 helbestê pir kin ez tiştekî didim xwendevan û xwendevan ji xwe re ew wê ew du xet bin sê xet bin çar xet bin ji xwe re îca di nav de ji xwe re vediçire û tiştekî ji nav derdixe. Helbest baweriya min de di roja îro de yanî nema sebra xelkê heye, nema sebra xwendevan heye ke helbestek dûr û dirêj bixwîne. Îca divê helbest kin be, divê xwendevan jê az nebe, gava ku bixwîne karibe temam bike û helbesta kin di bineyna min de bêhtir tê xwendin. Yani sê He? Gotineke Kurdî heye divê bira hindik be û rindek be. Bira hindik lê rindek. Belê. Rastî min xwest min xwand careke dê pîroz dikim yani û zêde jî wek hemû helbestvanên me zêdetir li ser êşa milet em bêjin zêde nava naveroka helbestê we de henin. Û helbet bê evîndarî jî nabe. Ew jî car heye evîndarî him welat û evîndariya helbestan xwe jî dikare nava helbestê xwe de hatin wehûnandiye. Û dubare xêr hatina we dikim ser ser serçava hatine. Ez ê biçim cem mêvanê xwe mamoste Hejar Botanî. Eger helbestê we berdeste amade bin helbestekî bo me bixwînin. Em ê kêfxweş bin. Ser sera. Bi rastî min ez ê helbestek nûjen yekê tenê bixwînim hebekî dirêj ez ê derfetê bidim mamoste Ednan ew helbestê nûjen ê min bêtir dikarim helbestin din bixwînim ew jî ne helbestin dirêj in kurte helbestin. Di bîranîna salane de yan bîranîna 62 ji kuştara Sînema Amûdê ez vê helbestê diyarî giyanê wan zaroka dikim, zarokê ku sînemê di jiyana xwe ji dest dan û sersaxiyê ji malbata yê teva re dixwazim. Belê, em jî sersaxiyê dixwazim bi rastî ew jî êş û caneke gelê me bû ji aliyê neyarê me ve hate plankirinê. Kerem kin. Spas. Borîna mirovan. Nizanim, nizanim çima îro bêhna mirinê li ber pozê Amûdê ye. Îro ewr giran e û bêhna wan dijwar e. Kurekî çavşîn, kurekî çavşîn di nav pêlê film de xayz maye, ji xwe dipirse, Kengî, kengî gur û agir hogirî hev bûne? Li ber bêhna xwe sekinî û got, Îro germ e, germ e. Dayê îro sira germê tê. Dayê, dayê li esîman biner çawa destê xwe daniye ber devê xwe. Dayê ji dibistanê me, ji dibistanên me mirin difûre. Li dil calda de diherike û li ber sînemê ve dire. Bavo, bavo bêje wî kurê naz û qeşeng bera pênûsa xwe nefiroşe. Nirxê bilêtê giyane bavo. Dayê dayê ji kirîva me re bêje jê re bêje porkurê savar û hêka nefiroşe û bilêta mirinê nekire. Tenê tenê bera birîna minî xwê kirî balga xwe di bin pala xwe ke Balgeha xwe di bin pala xwe ke bira birîna min xwe di nava min de ramedîne û hestiyê min û hestiyê min xwe veşêrin ta ku di nav hestiyên sînemê de winda bibin. Yabo yabo berx ku çem ji ser ser laşê wî bavo ku çem bavo ku berx Bavo berx ku çerm ji ser laşê wî tê xwar, nema qer û şiger ji hev tê naskirin, ji xwe ji xwe dest bi dest bi karê dewletê li ser şîva mirina me ye, li ber lê berî lê berî ku destê xwe bavêje giyanê me, bêje wî zilamê deqûrî bera Bira xwe ji serma sînemê biparêze, bira li bîra mirinê daxûl neyê ji bo ku rizgarkirina zarokan şaş nebe. Bêje, bêje xelkê Amûdê bira li çîroka film guhdar nekin, bira li şaşê nenerin ta ku şewata me nebînin, tenê tenê wê bikin mijdan û qibleta xeman dayê Dayê ez nizanim çi bela van denga ye, îro dengê mizgeft û dêran li hev diterpilin, ya bo ya bo bêje wî endeziyarê bera bela bi lez mirina me bera bi lez mirina me û borîna mirovan bike û rêke ber deriyê xwedan. Spas. Spas. Destê we sax be bi rastî helbesteke ça dibêjim bi şewat dil êşa miletê me. Mamoste hûn ê bikarin zêde li ser naveroka vê helbestê û şewata şewata Amûdê bo gelê me çimkî divek baweriya me gelek Miletê me em bêjin parê welatê me dinê haya wan ji vê mese bûyerê nîne. Karin hinekî naveroka wî û ew ka helbesta xwe jî zêdetir şirove kin. Kerem kin. Di sala 58 de em zanin yekbûna her du dewleta dewleta Misrî û a Sûrî bûn. Wê wê demê ew serokê wê yekîtiyê jî Cemal Abdulnasir bû. Cemal Abdulnasir jî dihatin naskirin bi bi kesekî wek dibêjin el qewmiyên el ereb yanî qewmê ya yekî qewmeçî bû yekî bêtir girêdayî bû bi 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 erebiya xwe ve gelek dijminayî bi miletê Kurd ve kir çi ji aliyê aborî bi çi ji aliyê seqafî bi çi ji aliyê siyasî bi. Amûdê di wê demê de dihat naskirin wek qubleta miletê Kurd ji Kurdê Rojava bi siyasetmedarê xwe, bi helbestvanê xwe, bi dezgeh û û komelên xwe yî ziman û çand û hunerê û wêjeyî. Ji ber vê yekê dewleta Sûriyê dixwest gi vî miletî bişkîne û li paş xwe wîna dûrî dûrî çanda wî bike, dûrî zimanê wî bike, dûrî netewa wî bike. Di riya van zarokan re xwest wek namakê şand ji miletê Kurd re got em karin Heger hûn xwe di pişt va zaroka di veşêrin, em karin va zaroka jî ji riya we hilînin û riyên me hene em karibin va zaroka jî wek wek ew ew jê dibêjin çi parastin wek dikin parastinê em karin ji pêşiya we hilînin hûn bimînin ji ber li ber çav. Di sala şêstî di sêzdeh meha 11 Sala şestî de wana ev filmekî sinemê anîn, filmekî Misrî bû bi gotin ku ev ev diravana ev diravê ê ku zarok pê herin sînemê em ê bişînin alîkarî ji şoreşa Cezayirî re. Lê a rast ne ew bû, a rast şikenandina miletê Amûdê bû. 263 zarok di vê sînemê de jiyana xwe ji dest dan. Gelek xelkê Amûdê baz dan alîkariyê bikin bi wa zarokan ve wana ji agir biparêzin wa ji sînemê derxînin. Yek ji wana Hemedê Seîd Axayê Deqorî ku jiyana xwe wî jî ji dest da ji bo rizgarkirina va zaroka. Hesen Ramadan Hesen Xelîl ew Ramadan Hesen wî jî pir zarok rizgar kirin. Ferîda Elî wê jî dor 30 zarokî rizgar kirin. Ew ca nivîskar Dilawerê Zengî. İsmaîl Fîto hebû wî jî pir rizgar kirin. Filmê ew filmê Misrî filmekî filmekî tirs bû, filmekî wek pîrabokên şevê bûn, filmekî yanî wa zaroka xweşiya xwe di film de nedît ta ku di sînemê bibînin. Yanî film tev ê ê tirsê bû, tev ê tirsa zaroka bû. Yanî dixwestin ku tirsê di dilê wa zaroka kin. Ji aliyekî din ve senaryo bî hatiye danînê, belê fermo. Ji aliyê sînemê ve ji sîneme jî wek wek avayê me Kurda teva bû. Kelpîç û dar û hesi û pûş bûn û hinek çewal bi dorayê na wilo vekiribûn reng reng kiribûn. Yanî reng lê xistibû ji bo bên xuyanî. Ew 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 şaşa wê jî ew pencera wê nî a ku film tê ser erd kirin ew jî bi xwe hîzarek spî bû yanî wek mîna hemû hîzaran. Lê çima yanî sedema wî agirî golo zû bela bû gelek pirs hatin kirin. Ew ne ne sitfe bû ew karekî Jêr hatibû xwendin, jêr hatibû karkirin, ev zarokana jiyana xwe di vî di vê sînemê de, di vî filmê de ji dest bidin û namakê bigihînin miletê Kurd ji wan re bêjin hûn ne hemberî me ne. Lê her miletê me wê bimîne, ê gi herin ew ê herin, em ê tev bimînin Çiqas kuştar di mafê yanî di mafê me Kurda de çêbibe her wê miletê Kurd bimîne xwedî doz, xwedî pirsgirêk, xwedî xwedî namak ji miletê cîhanê tevî re. Belê, spas dikim mamoste. Û ez bawer im serhildana Qamişlo de jî miletê Kurd nîşan da ku doza azadiyê dixwazin. Wana jî rastiyê rûyê xwe nîşan dan ku biratiya wan biratîke qels e. Û Miletê Kurd ev ji azadiya xwe bernade her wê bimîne miletekî azadxwaz. Di çi demê de be yanî di 2004 de ew raperîna Qamişlo dema giçê bû miletek tev rabû û gotin em miletekî serfiraz in, em miletekî azadxwaz in û ê em bimîne her em in, em ê xwediyê maf in, em xwediyê vî cihî ne. Ê ji devera derve hatî hûn in, hûn kesê xerîb in, hûn kesê ke divê ji vî welatî, ji vê xakê derkevin. Spas dikim destê we sax be. Ez ê berî ku biçim cem birêz Ednan hevalê rêjî bikar vî peyamê temaşevana bîne ser ekrana Berbang TV bira temaşevanê me jî nexeydin ku em bikarin peyamê wan jî bixwînin. Kekê Elwan Şîvan divê êvar baş, êvar baş kekê Elwan. Û Perwîn Otman divê êvar baş, silav û rêz xwişka Perwîn. Û kekê Mehmet Çakmak silav û rêz boy we kekê Mesûd û mêvanê we re weşana xweş. Spas, silav û rêzê me jî we re. Û mamoste Derwêş Serhedî divê silav ji bo temaşevanê Berbang TV, ji bo Mesûdê Hêja û her du mamoste Hejar Botanî û Ednan Hisên. Û xêrhatina we bike. Û her wisa bînbaşê axê êvar baş silavê germ we re. Silavê me jî ji we re kekê Doktor Mêdya Şêxan divê serkeftin bin. Spas dikim silav û hurmetê me jî we re. Mala Êzdiya li Belcîkê mêvanê te bi xêr hatine spas dikim ji bo peyamê we. Û mamoste helbestvanên helbestvanê qedirbilind Reşad Firat dibê silav û rêz birayê delal. Silav û rêzê me jî we re kekê Reşad. Mala we ava ku hûn me bê. Lora Yûsif, Êvara we bi xêr be, dem serkeftin be ji bo helbestvanê me silav û rêz û ji bo birayê min ê min Hejar Botanê silav û rêzê me jî we re û bi rastî Doktor Mêdya Şêxan nivîsiye lê bi erebî ez bawer im nivîsiye bibaxşîn ez nikarim bixwînim. A dibêjim mesa el xêr tehiyatî yanî êvara we bi xêr û silav ji bo we. Sera ser çawan ser çawan. Rast û birêz Abdullah Atilxan divê silav û rêz helbestvanê hêja Mesûd Birûkî ji bo mêvanê te silav û rêzê me ji te re û rewsa mamoste Reşad Fira divê êvar baş weşan xweş silav û rêz ji bo we û temaşevanê Berbang TV. Spas dikim. Birêz mamoste Ednan eger helbestê we jî berdest amade bin bi rastî berî ku ez helbestê bixwînim Yanî ez xwe jî li ser kurdê me yê Rojava car ew gotinek heye û dibînim ku gelek xwendevan û nivîskar, helbestvan yanî pêşketineke her çiqas e zordarî jî hebûye lê miletê me yê Rojava aliyê pênûsa xwe de xwe paş de negirtine yanî rewşenbîrê me zêde ne eger beramberî parçeyê din ê welat bikin. Kerem ku hûn dikarin hinekê ser wê ya fikira xwe zelal bikin. Spas. Helbet li Roava hestê netewî li ba Kurdên Roava zû şiyar bû. Em jî bi bi şoreşa Başûrê Kurdistanê ve em girêdayî bûn bi rastê. Di wê çayê de yanî biçûkaniya min de tê bîra min wextêkî şoreşê dest pê kir. Te dê bavê me, apê me, merêv pir hebûn êgê di nav partî de bûn, Partî Demokratî Kurdistanê ê Sûrî. Me jî dibihîstene. Em jî bi wê hestê netewî ve em hestê me pir xurt bû em em bi netewa xwe ve hatibûn girêdane. Û ji ber ku zor jî li ser me hebû, îca ew ew hêza me, taqata me dibû dibû di taq. Yani hêzek dij ji me re çêdibû. Çi qasî rejîmê te'de dikir, yani tê bîra me wextê xalanê me, apê me, bavê me behs dikirin gava hikûmetê xel digirtin û bi taybet di wextê Yekitiya Sûrî û Misirê de go Xalidê Hejar jî behs kir wê çaxê xelk bi du trompêla vedikirin. Yani Kurd bi du trompêla vedikirin û dikişandin. Eva yani me bihîstî guhê xwe û bavên wan behs kirin yani. Hengî wilqas te'de li Kurda dikirin. Îca çi qasî te'de dikirin wilqasî hestên netewî bi me re xurt dibû. Û yani Kurdê Rojava bêhtirê wan jî xwendevan bûn û dixwestin wê çaxê jî tevlî zimanê Kurdî qedexe bû lê xwe fêrî Kurdî dikirin. Xwe fêr dikirin, dixwendin û dinivîsandin jî. Erê hindik bû lê dîsa jî bingeh hat avakirin. Helbestvanê me hebûn, êgê bi Kurdî wê çaxê dîwanê wan hebûn wek Seydayê Cigerxwîn me bêjin. Wek Seydayê Tîrêj, wek Seydayê Keleş evana dîwanê wan hebûn û bi dizî Kurda tanîn malê xwe dixwendin, bi dizî me dixwendin, me kopî dikirin ji ber pir tune bûn. Me kopî dikir, me tanî dixwend. Îca ji ber wê ya yanî xwendina Kurdî û nivîsandina Kurdî li ba Kurdê Rojava zêdetir bûye. Û ez bawer im ew ka Bedirxaniyan ji wê derê xwe hîmê wî hatiye danînê alfabeya Kurdî li roj. Helbet, helbet yani ew jî wê jî li Kurdê Rojava kêr kir yanî kêrek xurt hebû li wana. Ew taybet helbestvanê me bêhtir yani êgî derdixistin nav xelkê yani helbestê xwe derdixistin. Helbestê wana bi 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 stranî dihatin gotin li daweta li şahiya. Yani tê bîra min Seydayê Cigerî şev çû. Şev çû êdî ma tewtê li daweta xelkê li çepka dixist belkî tembûrvan jî belkî tune bûn li ser bûka distiran yani. Li çepka dixist û distiran. Helbestvanekî me di hebû Mihemed Elî Heso nemir stranî hebû xweş pêşketî. Xweş pêşketî, xweş pêşketî, miletê Kurdî pêşketî, kesek nemaya raketî ji van kalê ketî. Li daweta me distran yani çepka dixistin ser bûkê ser zave û distran yani ji ew jî yani tesîrek wan pir hebû xurt hebûn me. Belê ew helbesta ku we got Nemir Cegerxwîn divê şev çûn ez bawer im ji aliyê rehmetê Aramê Tîkran ve wek stran hatiye gotinê. Belê. Gelek helbest helbestvanê me em bêjin yanî helbest wek hezkirinekî ya evîndarîkî bi kar niye lê nava roka wî xwe de xwe li ser êşa miletê Kurd hatiye pê. Wek rehmetê Emerê Lelê ew strana ewa wî bîram çû. Axlê Gulê. Axlê Gulê gula min ez gulê nadim malê dinê li ser gulê têm kuştinê. Lê gelek wisa fikir dikir ku yanî helbesteke evîndarî ye lê xwe rastiya wî ser welêt e. Rast. Belê gulê. Kerem ku mamoste eger helbestê we berdest amade ne. Ez ê helbesta bi ji ber ge dîwana me pirtûka bi navê Xerîbo yê. Ez ê helbesta Xerîbo bixwînim lê berî ge ez helbesta Xerîbo bixwînim ez ê yek du xet bixwînim ji bo temaşevan û guhdarên Berbang TV ew jî zanibe êkin li cem me çawa ne. Yani helbestê kin. Wextê te sînorê nazikiyê derbas kir, bizane tu di ser dilê min re çû. Rast e. Du ew ke lê mana wî ya mirov dikare dûr û dirêj bi kerem ke. Erê îca ji xwe guh êg dixwîne bixwîne wê ji xwe re veçirîne ka ave çi. O dû dirêj bike ji xwe re. Xerîbo Xerîbo şînê bi dilê xwe re dikişîne. Xerîbo şînê bi dilê xwe re dikişîne. Serê sibehê ji dilê şevê veqetiya her yekî çavek li ser diryanê hişt û dilek di sînga xwe de veşart. Şehê payîzê di porê daristanê de şikest. Birûskê li movika pişta gotinê xist. Helbest lal bû, şev li hêviya geriya, xalxalokê riya evînê şaş kir, peyv li ber bayê bertavê belav bûn. Tav hat, tav çû, dîsa tav hat, rewşen vemirî, xerîbo bi xemên xwe re diponije. Destê we sax. Mamoste min çimkî pirtûka we min helbestê we xwendin bisa em bêjin behsa hêvî û bendewariyê dike di nava helbestê xwe de. Hûn dikarin zêde hinekî li ser wan helbestê xwe çima hêvî û bendewarî? Ma helbet em tev di vê de em li gurbetê Belê, bi rastî. Em timî jî wextê me dev ji welatê xwe qeriyayê tib'an naçar me dev ji welatê xwe qeriyayê em li benda tiştekî ne. Em li benda em ê bêjin li benda welatekî ne. Em benda welatê me xweş bibe. Em benda tiştek bi dest Kurda keve. Em benda jiyanek xweş ji zarokê xwe re. Yani helbet timî tiştek di jiyana insan de heye, jiyana mirov de heye ku li benda wê ya be. Û her kes li benda tiştekî ye. Carna mirov li benda tiştekî mirov nizanin mirov li benda çi ye. Tiştek psikolog e yani. Lê di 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 eva xwe de yani helbestê xwe de timî mirov ez li kû de çêbûme ez ser axa bitinê çêbûme. Ez wextê ez dirim Qamişlê ji xwe ez di hundirê van 30 sala de ez ez. Ez du cara çûm Qamişlê. Wextê ez dirim Qamişlê tevlî gund kes lê tune. Ez dirim gund. Diber ez beriya ez beriya wê axê dikim. Hêvî hêvîk min heye rokê ji roja ez vegerim ser wê axê. Yani ez ji xwe xanîkî li wî li gund ava bikim û ez li gund min ne li başê. Îca timî mirov yani li benda tiştekî ye, benda welatekî ye, li benda xweşbûnekî welatê xwe de, li benda meriv nema bên kuştin, li benda hezkirinekî ye, hezkirin di nav me de pirtir bibe, gurtir bibe, bêhtir em bi hev bên girêdan. Mirov li benda vê yay. Spas dikim mamoste. Bi rastî ez xwe jî 2006 çûme Rojava de ax welat şirîn e. Yanî mirov hestekî din ê mirova re çêdibe. Ez spasiya we dikim dubare xêr hatine. Berî ku biçim ba mamosteya Hejar ez ê eger hevalê rê jî bikaribe peyamê temaşevana bîne ser ekrana bervan tê bikim. Belê. Helbestvana hêja divê Hinara Tajdîn divê mamoste Ednan Husên mala we ava destê we sax bin. Destê we xweş bin. Spas dikim. Spas. Û mamoste Enês Qasim Birêz Enês Qasim divê xwezî êvar baş mamosteyên hêja. Spas dikim hinek zû derbas bû me nikaribû bixwendin. Wazanim divê xwezî ew nivîsa bi tîpê erebî tune biyane. Birêz Enes dibêje, mamoste Enes. Û bavê Metîn, ez qurban, êvara we tev de bi xêr be, mamosteyên hêja û rêzdar. Êvara te jî bi xêr be, spas dikim. Û xwişka me Perwîn Otman divê dest xweş û serkeftin, spas dikim ji bo peyamên we. Û birêz Şêrkoyê bindest divê dema we xweş û geş be hêjano. Spas dikim, dema we jî, dema te jî xweş be. Û helbestvanê me Sedî Wusif divê ez we hemiyan silav dikim. Silav û hurmetê me jî ji te re. Û xwişka me helbestvana hêja Seyrana Celal divê silavên taybet ji bo we gişka rê dikim. Silavên me ji we re. Belê mamoste Hejar eger helbestê we berdest amade min nizam dengê min tê we de mamoste Hejar. Wazam û dengê mîkrofona xwe girtiye. Deng xweş tê ji ba dengê mîkrofona vekiriye. Belê. Aha. Belê. Mamoste Hejar kerem kin. Eger helbestê we berdest hebin yan jî gotineka we li ser helbest nivîsandina Kurdî ya nûjen îro û do fikirê we tiştek heye fermo em guhdarê we dikin. Bi rastî berî ez helbestê bixwînim ez ê hebek li ser nivîsandina helbestê. Nivîsandina helbestê helbest ew kesê helbestvan ew kesê nivîskar helbestê dinivîsîne bi çi rengî bi binivîsîne ez wek dibê spasiya wî dikim ez destî wî dihejînim ji ber helbest bi rengê bi hemû rengê xwe helbest e her helbestek yasak wê heye helbesta nûjen be yan klasîk be yan terezo be yan hayko be Em jî wek miletê Kurd jî wek miletê cîhanê ne. Divê em bi demê re bin, bi vê nûkirina nûjen bi ji helbestê re, ji nivîsandinê re, ji hemî karê re. Em dûrî mileta nekevin yanî em jî bi war bi rê yek rê de bi war bimeşin û jiyanê berdewam bikin. Dema helbestvanek dibêje çima tu ne nûjen dinivîsîn yan tu çima klasîk dinivîsîn yan jî helbesta nûjen yan klasîk ew jî nerînên wî helbestvanê didin nîşan, nerînên wî na didin xuyanî. Ew helbestvanaya jî hestê xwe dide xuyanî bi biriya nivîsa di wê nivîsê de. Di baweriya min de het yani heta ê nivîskar bi zimanekî beyanî jî binivîsîne dengê miletê xwe digîne wan miletê din çi bi îngilîzî be, fransî be, rûsî be, erebî be, farisî be, tirkî be nexeme a xem Wê wê wa hesta wan azara wan êş û derdê miletê xwe veşêre dibin dibin kevira de û dernexe nede xuyanî ji miletê dora xwe re. Baweriya min de ez her kesê ku binivîsîne bi çi zimanî bi ez destî wî dihejînim û ez spasiya wî dikim. Mamosta Hejar, min dixwest her li ser vê gotina we hinekî zêde bikim. Li wexta Sovyetiyan bêjin li Rewanê dezgeheke Kurdî hebû, yanî hemû helbest, roman, helbest nivîsar em bêjin roman li wê derê dihatine çapkirinê bi destên rewşenbîrên. Piştî dewleta Sovyetê nema niha dezgehên serbixwe çêbûne li welatê me jî. Gelo li Rojava pêşerojê ew bê dezgeheke wisa bê çêkirinê ku rewşenbîr nivîskarê me zêdetir ew pirtûka ku tê çapkirinê ku yanî zêdetir hûr bê nihêrandinê berî ku têkeve ber destê xwendevanan. Ji ber ku niha me wezan birêz Ednan re jî me behsa wî kir. Niha helbestvanê me, helbest nivîsarê me gelek in lê helbestvanê me kêm in. Bira dilê wan nemîne. Îro medya gelekî pêş ketiye. Yanî helbest nivîsarê me zêde bûne lê yanî dezgeheke wisa nîne ku wan re alîkar be ku bikare yanî helbestê xwe ew bikarin helbestê xwe pêş bixin naverokê. Kerem ke eger fikreke we gotineke we ser raya we zêde ser vê yekê hebin. Helbestvan helbestvan de helbestnivîs pir in lê helbestvan kêm in. Helbestnivîs her yek kare helbestê binivîsîne lê ku ew helbesta wî bike asta asta helbestê, asta cîhanî, asta ke bi navê helbestvan bê bê naskirin. Yanî Kesê me ê çûne ber dilovaniya Xwedê ku mana bînin ziman ew em karin bêjin ew helbestvan bûn. Tev ku neçûn zangoha, neçûn dibistana yanî li ber destê sofî û mela fêr bûn û ji kesatiya xwe fêrî zimanê xwe bûn, fêrî gramatîka xwe bûn, fêrî nivîsandinê bûn lê ew Giyan giyan astekê pir berz û bilind mîna Cegerxwîn, Tîrêj, Ehmedê Xanê, Melayê Cizîr, ev tev Feqê Teyran tev evana helbestvan giyan giyan asoyên helbestê yanî asoyên helbestê derbas kirin. Îro jimara helbestvana pir in. Ew em karin bêjin helbestnivîs. Jimara helbestnivîsa pir in lê jimara helbestvana kêm in. Yanî em ez xwe dibînim helbestnivîs, ez xwe nabînim helbestvan. Ji ber ez negiham wê asta ez bibim helbestvan. Yanî rastî rastî ke veya Çima helbest bi kar tê û ne wek çîrok û kurteçîrok û romanan ji ber asoyên wê fire ne yanî nerînê wêna dikare nerînê xwe bi hesanî bide xuyanî tu bi hesanî binivîsîne tu bi hesanî tu rêka xwe di nivîsê de bibîne ji ber vê yekê helbestvan pir dibin Lê romannivîs, çîroknivîs wana jimarê wana mixabin kêm in. Her kes kare yanî romanê binivîsîne, helbest çîrokê binivîsîne lê di baweriya min de ne her kes kare helbestê jî binivîsîne. Yanî ew jî cudaya ku heye yanî yasayên wê hene ku yek kar bi kar bîne. Nivîsandina çîrokê ew dimîne ser Ser aqilmendiya kesê nivîskar heya kîjan astê karibe wê romanê, wê çîroknivîsê bi kar bîne. Karibe bigîn wê çîrok bigîne miletê xwe, bihêlî ku kêfa miletê wî ji xwendina wê çîrokê re bê, ji xwendina wê romanê re bê. Ne ez binivîsînim û ez bavêjim ser wek dibê ser hevdû li ser hevdû rêz bikim, ev jî ne ne karê nivîsandinê ye yanî. Dema ku tu binivîsînî divê tu bihêlê ku ew nivîsa te raniyê bibîne. Ne veşartî bimîne. Ne ku tenê gotina yekê û dawiyê hevdû girêdin. Divê naveroka wî jî pir yanî dewlemendîk tê de hebe ku serpêhatiya helbesta wî zêdetir li ser çi yekî ew ê disekine binivîs naverok. Mamoste ziman jî gelekî muhîm e yanî na ku kesê kesê xwendevan bi wê nivîsandinê bêv girêdan ge berda yanî bi dawî bîne. Belê. Yanî ziman jî divê têra xwe hebe. Rast e ku wexta helbestvanek ku bikaribe helbestên bi zimanê xwe binivîse yanî kurdî. Helbet zimanê me Kurdî zimanekî zengîn e lê mixabin ji ber ew zangoyên me tune ne, ew mamosteyên me fêrî ziman bikin tune ne. Her kes ji me ji kesatiya xwe fêrî vî zimanî bûye. Em gelek gotinên me Kurdî hene em hînakê negiyane fêrbûna wan a, em negiyane naskirina wan jî. Em ka yanî gotinên xwe yî rojane bi kar tînin. Belkî çend gotinên wêjeyî di nav de hebin lê nagê wê asta ke em karibin zimanekî fermî bi kar bînin. Spas dikim mamoste lê min çend helbestê we xwendin û bi taybet Pirtûka Mamoste Adnan ber destê min e min xwend. Dinêrim yanî gotinê biyanî di nava roka helbesta de gelekî kêm e yanî hema bêje tune ne. Bi rastî ew jî karekî yanî diyar dike ku helbestvan gelekî li ser helbestê xwe sekiniye ku zêdetir kurdîke zelal bide xuyakirinê di nava roka helbestê xwe de. Ewa dibînim. Belê. Kerem ke eger helbestê we ber dest hebin fermo. Baş. Dengê dil. Ba û bahoz heger barî ew ji keser û ahê min e. Pelê dara li ber ba firî tev hiş û sewdanê min e. Li erdê bêreng tu binêre ê min wek wê halê min e. Heger ewran girt esîman hemû ji kul û xemê min e. Heger te dî baran hat xwar tev de hêsrê çavê min e. Heger berfê erd spî kir ew ji rengê bûka min e. Ew ji rengê bûka min e ku buhar girt rengê jiyan pir bû kêf û xweşiya min e. Hemû şaxan sorgul girtin geş bûn di herdu dêmên min e. Bêhna gula li cîhan barî tev dibarî jiyara min e. Çirûske spî da ser rojê Tev ji rewşa zeriya min e Das û simbil kobûn heval Das û simbil kobûn heval Ew ji ew ji bo xatirê çavê min e Lawik hatî ji dengê pala Hemû ji gotinê dilên min e. Spas. Destê we sax be, gelek spas dikim. Mamoste hûn dikarin vê vedanê bikin ez ê peyamê Temaşewana bixwînim pişt re û guhdariya helbestên birêz Adnan bikin û Kekê Enis Qasim divê Mamoste Mesûd ev nivîsa bi erebî wek werger lê pir şaş e. Silav û rêz ji we tevan re. Mamoste Enis wa dibîne ku nivîsana bi erebî wek werger hinekê we zanim divê lê pir şaş e. Ew belê. Elî Rengîn Can divê şev baş ser çava kekê Elî spas dikim û her wisa xwişka me Seyrana Cela divê rast e êdî dema bêjing bêjingê rabe holê bêjing rabe holê ku edebiyata me ya rengîn xirar nebe hîmê ku bi ziman ku bi zehmetî rewşenbîrê me ava kirine tê rûxandin. Rast e ew hîmê ku rewşenbîrê me ava kirine Bi gotina xwişka me Seyrana Cala divê tê rûxandin. Spas dikim bo raya we û xwişka me Liyana Nadîrî divê êvar baş bi xêr hatin mêvanê hêja. Spas dikim êvara we jî baş. Û xwişka me Perwîn Osman divê bi nêrîna te di kurdê kurdê ku bi zimanê biyanî binivîse ew pirtûk dê dikeve kîjan pirtûka xanê de? Ew fikra wê divê ku îro kesek bi zimanê biyanî binivîse dikeve kîjan pirtûkxanê din. Yanî kesê ku kurdî jî bizanibin dikarin bixwînin û kesê ku bi erebî jî. Ji bo min ji bo kek Adnanê. Na ez bawer im ev pirs ji aliyê we ye çimkî we pirtûk bi zimanê erebî nivîsiye birêz ez Ew pirtûka ku bi zimanê beyanî tê nivîsandin, bi zimanê erebî bi yan zimanê tirkî bi farsî bi çi ziman bi, di nerîna min de ev ew weya dikeve pirtûka cîhanî de yanî dikeve pirtûka dewletî de. Belê rast e. Pêştir ji anî ziman de. Belê. Divê ew pirtûkaya jî û heger newe neyê wergirandin zimanê Kurdî dimîne dûrî zimanê Kurdî, dûrî pirtûkxana Kurdî. Lê ez ew rewanê ez nabêjim ew rewan ew giyanê Kurdî di wê pirtûkê de nîne. Ew pirtûkaya hestê wê, giyanê wê, rewanê wê na tev Kurdî ye. Yanî devera Kurd Devera ku Kurd lê dijî tev di hundirê wê pirtûkê de ye. Belê, spas dikim. Gelek spas bo bersiva we. Mamoste Adnan, ez gawa dijî hanî ziman de ku di nava roka helbestê we de yanî hema bêjî xas Kurdî hatiye nîsan û gelekî zêde ser zimanê Kurdî sekîne û wek hemû Kurdan me welatê xwe de bi zimanê wî welatê ku ser me yanî serdest bûye. Lê dîsan jî we helbestê xwe gelekî bi kurdî ke zelal hûnandiye. Kerem kin guhdariya we dikim. Belê. Ji xwe tedî zimanê ê zordestan ê ku Kurd bindest kirine. Bêhtir li Kurda kêr kiriye yani ji ber dibistanê Kurdî mesela min bêjin li Rojava tune bû. Mamoste kamerê hinekê bînî xarê bibaxşin tenê serê we tê xanê. Gelek baş e. Belê piçek jî bîne xar bira kamera. Wisa? Na piçekî jî zêde ew bikin belê eger îmkan çêbe. Belê kerem ke tişna belê fermo. Îca li gorî tevî li gorî mirov dimîne çiqasî ew zimanaya li merov kê dike. Çiqasî teknîka wî zimanî merov bi kar tîne. Ji xwe teknîka her zimanekî heye. Zimanê Tirkî bi Erebî bi Farsî bi Kurdî bi çi be. Her zimanek teknîka wî heye. Ji xwe Ême jî teknîka zimanê me Kurdî taybet. Lê gelek hene, gelek nivîskar hene yan jî axaftina normal em ê bêjin bi Tirkî teknîka Tirkî dixin zimanê Kurdî de. Ew çaxê zimanê xwe xera kir. Yani ji ber nabe, yani nabe te teknîka zimanê Kurdî derbas Tirkî derbas kir nav zimanê Kurdî. Her zimanek taybetî wî heye. Li ê me wek me kesayetî ew kêrbûna zimanê Erebî li ser min tune bû. Tevî min li dibistanê Ereba xwendiye. Ewa min ji ku hatiye ji stranê folklorî, stranê şera, ji min ji wir bêhtir stendî. Zimanê min î gundî, zimanê pîrika min, kalkê min, bavê min, diya min, kalkê min û pîrika min bi erebî nizanîbûn, bi kurdî bû. Her ew kurdî mir maye û zêde zimanê min xurt kir li wan guhdarkirina wan strana. Stranê şera be yan jî stranê folklorî be ê daweta be ê çi be ew ya jî hêzek da me zimanê me asan e nerm e xweş ez teknîka zimanê erebî derbas nikar derbas kim nav zimanê kurdî ji ber wê xerab bibe wê şaş bibe. Ji bo ew pirsa te jî wek roman û helbest xwe roman û helbest ji hevdu pir cida ne. Helbest, helbestvan helbestê dinivîsîn dengê dilê xwe dinivîsîne. Helbest dengê dilê hest dadixe ser kaxetê. Roman tiştek din ne. Roman du dirêj e, coğrafya te heye, psikolojî te heye, wek bêje cîh te heye, çîrok gelek tiştê hene lê helbest tiştek din e. Di nerîna min helbest gelekî li pê yanî hestê wê gelekî bilindtir e ji ê romanê. Gava te helbestê dinivîsîne tiştek din e û di romanê binivîsîne ew tiştek din e yanî. Îca wek te got helbestvan heye û helbest nivîs heye. Îca wê her kes binivîsî yanî. Lê wê rojek bê lêkolînvanê Kurd wê pir bibin, rexnevanê Kurd wê pir bibin, wê bên dakevin nav vê pirtûkxanê û yeko yeko van pirtûka bineqînin evaya helbest e, evaya ne helbest e. Rast e. Miletê qerar bide, miletê biryar bide, belê rast e. Belê. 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 Kerem kin eger ez bawer im helbesta we li ser dayikê eger hebe helbesteke li ser dayikê eger nebe jî berdest helbestê din ên ku Walla li ser dayikê yek kin heye ka îca ez ez zû bibînim. Ge ez zû bibînim baş e. Pir kin e. Belê rast e. Mica te karîba alîkarî dê. Wexta em dibên em bêjin kesê ku meriv zêdetir beremberî wî lawaz dibe de em bêjin ew ka dayikê de li ser belê. Dê. Dayê. Her gava tu tê bîra min bêhna giriyê te ji min difûre. Her gava tu tê bîra min, bêhna giriyê te ji min difûre. Çipka xwê dana te di aniya min de dide der û ez di cihê xwe de diçirisim. Destê we sax bin. Gelek spas dikim. Eger helbesteke din ji hema amade bin li dûyê. Hey. Belê kerem. Hêsrên darvekirî. Helbest hinekî zêde bo temaşewana bixwînim. Ba baş tişt nabe. Hêsrên darvekirî. Di berqefa êvarê de Gulîkên bîranîna bi ser sînga xwe de berdan. Nalîna helbestê di dilê xwe de tev da û gogê hêsrên xwe darve kirin. Keserên xemgîniyê û dilekî guvaştî di hembêza xwe de hêwirandin û xwe bi newala derdawe ve berda. Xurcizîna payîzê ji serpêhatiyan tije bû, rengê hêviyan seqem girt, heyv di zengoya şevê de sêma û tevzînoka xwe berdan bedena sibehê. Xweziyên qurnisandî kelogirî dibin. Xewn ji dara mirada hatin xwar, hêvî bi hûçkên demê ve hatin girêdan û dil bi dergehê eşqê ve daliqandî ma. Destê we sax be, gelek spas dikim. Bi rastî îro min xwe re şanazîke mezin bû ku du helbestanên qedirbilind re helbestanê me û bername jî demê me jî hinekî zû çû. Eger birêz mamoste Adnan eger gotinê we jî hebin, gotinê xwe nîdawiyê jî bikin û piştre ez biçim cem birêz mamoste Hejar Botanî Kerem. Dîsa ez carek din spasiya we dikim ku em vexwendin li ser ekranê Berbang TV. Spasî ji bo bîner û guhdarên Berbang TV re. Spasî taybet ji te re û alîkarê alîkariyê te dikin. Spas ji bo helbestvan û nivîskar Hejar Botanî ku ew jî îro me re bo alîkariya min jî kir bi rastî. Te gelekî spas û ji bo hestên te yî bilind spasiya we teva dikim. Saet xweş. Spas dikim. Tu ji dubare xêr hatî ser serê min, ser çavê min. Mamoste Hejar, kerem ke eger helbestê we berdest hebin helbestekî jî bixwînin û gotinê xwe nîdawî jî bo me û temaşevanan bikin, em xatirê xwe ji temaşevanê xwe ezîz dixwazin. Bi rastî helbestek min nivîsandibû di sala 96 de a dayê çawa tecbîr bikim dayê û yanî ew wî çaxê bi dengê hunermend Hesen Yûsif hat tomarkirin û belavkirin silav û rêzên min jê re hene. Lê paş re min helbestek din nivîsand ew helbest wek ez karim bêjim bi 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 dengê bavê xwe bi zimanê bavê xwe got bi bi nalîna wî na navê helbestê bermaliya min. Bermal kerem. Li dinya bi şerm mame tenê bermaliya min bi zû bar kir. Di canê min de êş pir kirin dema koç li ser mila kir. Rast e mirin li riya tevan lê çipkim dest bi zû li ba kir. Da ser riya gelek dirêj talî jê re hew xuya kir. Bi jînê re pir bi hêvî bûm. Şehiya dilê min tevsar kir, ji mal firiya kevoka min rehê mayî tev ziwa kir. Wensa malê gelek dûr çû, Yezdan çima bi min wiha kir? Te vemiran çira hindir, kul û xem bi min re kar kir. Kul û xeman bi min kar kir, li dor min tev qîz û kur, gotina dayê ji nav wa ji nav wa rakir. Li bejnê kir xemlek spî, li goristanê mal ava kir, çiqas tehle mirina bextreş dewsa wê pir bi me xuya kir. Zor spas. Spas, destê we sax bin mamoste. Kerem bikin çi gotinê we yê dawî jî hene bo me û temaşevanan kerem bikin guhdariya we dikin. Di dawiya vê hevpeyvînê de spasiya te dikim Kek Mesûd, spasiya mamoste Derwêş Serhedî dikim ku ev derfet îro dan me, em bi hev re me demên hûn de xweş qedandin di helbestê de, di xwendina wêna de. Spasiya bînera dikim, hemû temaşevanê Berbang TV, Spasiya hemû kesê ku helbestê dinivîsînin, hemû kesê ku romanê û çîrok nivîsê. Spasiya kek û helbestvanê qedir berz û bilind Ednan Hesen dikim ku îro bi min re alîkar bû di xwendina helbestê de û me şevhêrkek xweş bi hevdû re qedand. Serkeftinê ji we re dixwazim û bimînin di xêr û xweşî de. Spas dikim bo xêrhatina we ji din û bi rastî we bernama me rengîn kir û ez dixwazim peyameke birêz helbestvanê qedirbilind Enês Qasim ku divê yek demjimêr bo du mêwana kêm e bi rastî em yanî divê hinekî dem bê zêdekirinê de. Spas dikim birêz Enês Qasim. Temaşevanên ezîz di vê xeleka îro de em hatine dawî heta xelekeke din ê bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Spas dikim. Spas.